Evar baş, Xwedê we pîroz bike. Wek we dît îtîfaqiyê çêbî mobînê Ehmed Şerah û Mezlûm Ebdî ve. Pirika pirs kir got reî te çi ye? Min got reî min şûrê Mesîh e, Mesîh çi hewl dide. Fe bi xwe berî heftişta çêbibe bi çend saeta Berî û nan pê bibîsin û îtîfaqiyê çêbî û vê sûretî nika ser şaşê derketî. Berî vê sûreta dayê der ez rûniştibîm û min gul li exbarê ew ê dino. Ê sahil, û timî li sahil şer heye û der wanokî û dû ra jî û min televîzyon yanî tiştekî xwe de sêr dikir der û paşê ana cida Mesîh ana dîna ser dilî min. Ino qesedê êkê di sahil re derê. Û ez jî pê fikirîm û got yanî mesela ku mezin e çetin e ne dest kirmanca de ye kirmanckê çû bi wir gînin û der me yanî wekî dibe me ehemiyê neda ino vê tiştî lê ema min nizanî ino xwedê vê tişta dîna ser dilî min. Lê bes paşê piştî min sûret dît, ez rûyî niştim, min fikirîm vir da wî da, hat bîra min ino govkî dinî Xwedê ci da dîna ser dilî min ino qesedê yekê di sahil re derê milet yekê xilas ke. Fe paşê piştî wê me dît ino îtîfaqiyê çêbî û der û demijêkê çêbibê û îşte wenokî wek wîn dizanin. Fe hev bes reyî min hev ino berî ino ew biba Xwedê dîna ser dilî min ino qesedeyekê xilas ke wê miletî sahil der û hur û min bîst ino muzahara jî ji bo wan çê dibin û der û wanokî fe yanî ino deam dikin der dikin îhtîmal e îhtîmal e qesedê herê wan jî xilas ke ji dest wê ewna murtezeqna wê çetena yanî. Bimeşe tiştî û Xwedê dîna ser dilê min û bibe ez nizanim bes piştî min vîdyo dît û sûret yanî min dît û îtîfaqiyê çêbî fe ez new'en me yanî bi min re tefeul çêbî û rast e Xwedê dîna ser dilî min ê kê hona bibe bî yanî. Wanokî fe bes hev ez dixwazim vê tiştî bikim wekî din yanî em ne li Sûrê ne em ne di nav de ne hewna ji hev de fehm dikin zanin çi gerek were ewkirin pêdengkirin çi qerar çi qanûn gerek were dîndan yanî û çi qanûnê dînin der Çi tiştî ji milet re hazir bikin, hewna zanin, hewna ew dikin, tu li vidarê te rûniştî, tu pirpirê te bergîlê ne gerek e tu pir ew bikî û tu bibê hana nameşê hana dimeşê tu ne di nav de yê tu nizanî çi mesele. Fe cemaetê nasê di layva jî min got min ke ew kiribû min ke vîdyo daxistin min ke tu bi behs e hûn bi hev ketine û der û hana her Cemaet bi hev re ew bî, îtîfaq bî û der jî û win jî bi hev ketine, bi guştî hev ketine û wextê vê miletî wegî re wehandî bi xwe re xêrî neq. Yanî hem bişoxilin her nîşkî xwe sekin û sefha Mezlûm Ebdî li ku ye hewa exbara bi xwe de dixîne fe wir mutabaa kin û wîne her tiştekî bibîsin. Ne hewcî ki wîn wextê xwe li orê bidin li ser vê birnamîcî pir. Erê, ez heta we xweş û hev bî.